Roj baş, silav, hevanno, hevdar merkez başı, roja şemiye seri sibe, merud xwaze hinek basa çand, huneri, edebiyatê bike, merud xwaze hinek nûçeyên soft ji we re pêşkêş bike. Lê di welatê me rojhata navên şer û pevçûn heye, ya niyeta min tune zîro basa şer û pevçûnan bikim, lê dîsa jî çil benda me tiştê ku me amade kirine ji we re pêşkêş bikim hevanno. Pêşî ez vê prîza xwe têv bikim, destûra we. Di nava bernamê de em ji elektrîkê bê par nemînin. Hûn tev bi xêr hatin hevanno. Cîhan Çınar, mala te ava, Mehmet Akça, Rıza Çiçekli, hêvîdarim tu başî, roj baş ji we re, ji we hemiyara. Ê min ez diceribînim ka kîjan saetan da hevalê me amade ne li me temaşe dikin. Em hinek wisa biceribînin kîjan saet baş e em ê wisa bidomînin. Hevanno, hema em dest pê bikin. Manşeta ku me amade kiriye îro ev e, em hem bahsa Rojavayê Kurdistanê dikin û hem jî bahsa Festîvala Fîlman ya Silêmaniyê. Pêncemîn festîvala çêbû li Silêmaniyê xelat belav kirine. Wekî din hevşeradara Qamişloyê Birêz Berîvan Ömer çend xebatên wê hene. Bahsa xebatên xwe dike. Bi şiklekî weke rapor eşkere kiriye. Yani hesab dide milletê xwe kîjan xebatan kiriye. Ka kerem kin. Hevan em hema biçin Silopiyê li wê derê du polîsên dewleta Tirkiye li navçeya Silêmaniyê bi gotina di derheqê we de dosye heke eger hûn $5,000 bidin em dikarin vê dosya we betal bikin bi vîya welatî yani welatiyên me hem welatiyên me milletê me şêlandine. Yani cüreyekê sextekariyê ye polîsên dewleta Tirkiye niha dest pê kirine xelkê ditirsînin û ji wan pera dikirin. Yani polis telefonu insana dikin dibêjin derheqê te de dosye heye eger tu $5,000 xwe bidî min dosya te em betal dikin. Perê xwe digire dosye jî tune yani. Ya jî hebe jî feq nake. Polîsên ku ev pêk anîne navê wan nehatiye eşkerekirin tenê EK heye o ş. Li navçeya Silopiyê ya Şirnaxê ev her du polîs hatin girtin. Polîsên ku navê wan derbas dibe li însanan digerin ji wan re dibêjin di derheqê we de dosye heye eger hûn $5,000 bidin me em ê dosyayê we jê bibin. Bi vîya way şêlandin dest pê dike hevanno. Di derheqê polîsan de lêpirsîn hatiye dest pê kirin. Wekî din yani ji ber sûçê sextekarî hatine girtin. Ana şandine zîndanê. Yani nûçeyekî gibi bir şiklî dibe ku li bajarê we jî çêbibe merûv destûr nede. Merûv tim müdaxale bike. Tehdît, gef, şantaj, fidye veya cüreyekî fidye yani. Pêşî dew vedike paşê jî pere dixwaze wê dozê betal dike. Hevanno arêxistina tîmên aştî ya civakî saziyekî heye bi navê CPT girêdayê Amerîkayê ragihand ku tevê Agirbestê jî dewleta Tirkiye, artêşa Tirkiye baregehên eskerî ava dike li serê çiyayên Kurdistanê ji bo tankên xwe, erebeyên xwe yên zirxî rêyan çê dike. Dewleta Tirkiye normal bi baca Kurdên me divê rêyên di nava navçe, gund û bajarê me de çê bike. Wê derê rêyê gundê me çê nake, diçe li serê çiyayên Kurdistanê rê çê dike ji bo erebeyên xwe yên zirxî. Ji bo ewladê me bikuje. Dewleta Tirkiye tam di vê pêvajiyê de di nava amedekariyên pir ecêb de ye, ji we re bêjim. Ev sazî jî ji xwe piştrast dike. Raporekî weşandiye dibêje artêşa Tirkiye li serê çiyayên Metînayê binêrin. Ne tenê li Bakurê Kurdistanê, li Başûr jî çê dike. Xuya ye cûreyekê dagirkeriyê ye. Li serê çiyayên Metînayê baregehên leşkerî çê dike. Di navbera baregeh û navendên leşkerî yên Zap û ava Şînê de rêyan çê dike. Saziyê da zanîn ku artêşa Tirkiye li devera Zapê ya Amediyê dar birîne.
bi traktoran ew dar derbasî Tirkiye kirine. Yo çi cesarete ya ecehîb tiştekî ye. Yani dar û berê daristanên Bakurê Kurdistanê nehîştin, şêlandin, darê me talan kirin, niha jî çûne Amediyê. Mesela veya skandal e. Vê meselê divê mirov mezin bike. Çawa bikim nizanim. Yani mirov çawa bike heqeten. Artêşa Tirkiye diçe zapê girêdayê Amediyê yani. Ecêb. Diçe zapê li wê derê dar û beran dibire, bi traktoran derbasî Tirkiye dike. CPT'ye da zanîn ku artêşa Tirkiye ji yekê adarê heta 30 Hezîranê tam 139 êriş pêkanîne. Di nava van êrişan de bombebaranên mezin jî hene li ser Herêma Kurdistanê pêkanîne. Heta niha jî şêniyên Bergarê û Nehêlê nikarin biçin ser zevî û baxên xwe. Nikarin biçin debara xwe jî bikin, nikarin biçin zeviyê xwe bajûn. Di meha tebaxa îsal de yani beriya sê mehan, beriya du mehanin bêjin, gundiyên guherzê yên devera Nehêlê ên ku dixwastin biçin ser zeviyê xwe ji aliyê eskerên dewleta Tirkiye ve bi qasî saetekî hatin rawestandin. Yani cureyekê binçavkirinê ye, aciz dikin. Ji bo însan ji wan deran birevin. Ez dibêjim armanca wan ew e ku însanan hinek berê yani bixin şiklekî wisa ku wan hereman ji xwe re weke war nebînin, wan hereman biterkînin. CPT da zanîn ku artêşa Tirkiye zêdetirî pêncî xaniyên welatiyên sivîkên gundên Bergarê bi temamî weran kirine. Ha, ya welatiyên sivîk me fehm nekir çi ye? Pêncî xaniyên welatiyên sivîk ên gundên Bergarê bi temamî wêran kirine. Ne tenê baregehan çê dike, di aynî demê de di nava gundan de berbê çiya ve berbê baregehên xwe yên leşkerî ve reyan çê dike. Plan û projeyekê demdirêj e hevan min. Ez wisa dibînim. Şaredariya Qamişloyê plana xwe ji sedî heştî û pênc temam kiriye. Ji xwe mitxwest ez behsa vê mijarê bikim hevan me. Şaredariya Geliya Qamişloyê projeyên berfireh li piraniya taxên bajêr pêk tîne. Şaredariya ragihand ku ji sedî heştî plana xwe ya salane temam kiriye. Karê mayî jî li gorî bernamê didome. Em hema cihî bidin rapora wan hevan me gelekî mühîm e. Çimana? Hevşaredara Qamişloyê berîvan Ömer diyar kir ku projeyên rê, av, paxijî, kanalîzasyonê hatine pêkanîn. Pêkanîna projeyan li gorî plana giştî ya salê hatiye pêkanîn, piraniya xebatê di nava demên diyarkirî de qediya ye. Lê hin proje hên jî tê payîn ku di nava sê mehên pêşme de bi dawî bibin. Şaredariyê projeya kolandina bîrên avê heta niha temam kirine. Ji sedî heftî û pêncî projeya tora elektrîka bîran jî pêkaniye. Tîmên şaredariyê ji bo temamkirina wê xebatên xwe vê gavê didomîne. 465 deverên derbaskirina ava li kolanên serekeyên gelek texan hatine çêkirin. Ev xebat ji sedî nod û heşt temam biye. Hiştiyek û derbasbûna ava baranê hêsantir bibe. Av li kolanan kom nebe. Ji sedî nodê xebata raxistina rêyan jî bi kevran, ew kevirên şikandî hene, li taxa cirnekê jî temam biye. Li kolanan kevirê xweşikin. Şaredarî her wiha projeya xwe ya asfaltkirina rêyên taxa tey jî didomîne. Ji sedî bîstê xebatên pînekirina pêk hatiye. Mesrefa giştî ya vê projeyê ji qasî ye milyonek 622 dolar hevan me. Şaredariyê 4 wesayetê nû ji bo paxijiyê peyda kirine. Ev jî hiştiyek û karûbarên paxijiyê baştir bimeşe. Li taxa tey, Kemberên Bakur û Rojhilatê Bajar kampanyayên paxişkirinê birêk û pêk dewam dikin. Wekî din berîvan Ömer çi dibêje? Tevî zehmetiyan jî mekarî piraniya plana xwe ya salane a 2025 bi cih bînin. Projeya birêjeya ji sedî heştî û pênc hatiye pêkanîn. Zehmetiyên tekildarê peydakirina alavan heye. Hin rewşên giştî divê zehmetiyê me hene elbet. Lê me gelek proje berî dema diyarkirinê me bi dawî kirine. Wekî din çi dibêje?
Berivan xanım destnîşan kir ku wan hin caran hevkarî bi sektora taybet re jî kiriye lê piraniya projeyê wan dibin çavderiya rast ya tîmên teknîkî şaredariyê de ne. Yani bixwe dikin yani. Bi qedandina zêdetirî ji sedî heştî û pêncê plana salane şaredariya gel ya Qamişloyê tevê hin astengiyên lojîstîk ber bi temamkirina projeyên mayî ve diçe. Em li çend fotoğrafa jî binêrin ewsa. Ev dîmen ji Qamişlo hatine. Maqsed merû hinek bajarê xwe, welatê xwe nas bike. Yani fikrek di serê me de çê dike ka çawa ye xebatê wê derê mirov çawa dixebitin, çawa disozin bi îmkanên kêm. Hema wisa. Ev dîmen ji Qamişloyê ne hevalna? Temam e. Ez bawer dikim ew qasa bes e. Çavê we jî hişiye ne? Bes e ew qasa. Niha em behsa xelatên pêncemîn a Festîvala Navnetewî ya Silêmaniyê bikin. Festîvala Fîlman a Navnetewî a Silêmaniyê. Zêdetirî sed û pêncî fîlm hatin nîşandan bi tevahî, ji aliyê xelkê ve bi heleqeyekê mezin hate pêşwazîkirin, hate temaşekirin. Çiqa ji destê min hat, min jî bi qismî şopand. Hevanno, niha xelat danekî ev festîvala pêncan e tê li derxistin. Gelek însan bi kelecanekî mezin fîlmê xwe amade dikin, lîstik wan diçin wê derê. Dixwazin tevlî bin, dixwazin xelat bi dest bixin, dixwazin milletê me fîlmê wan bişêkirîne, biecîbîne. Weya muhîm e. Niha em binêrin xelat danekî. Festîvalê gelek mêvanên xwe cihî biyanî anîn cem hebûdû. 19 xelat li fîlm û aktorên serekî hatine belavkirin. Mesela, xelata senaryoyê herî baş Sakar Osman ji bo fîlma Qeyfeya Sor wergirt. Xelata kurtefîlma navnetewî ya cîwanan a herî baş fîlma Belema min a Kaxizî. Xelata rêzgirtina taybet fîlmên $1 milyon û pêş nîmayîş. Xelata belgefîlma herî baş fîlma Dayika mezin û masî. Xelata rêzgirtina taybet a belgefîlma navnetewî ew jî fîlma Jinên Bîso. Xelata belgefîlma navnetewî ya herî baş fîlma Hebîbullah. Xelata kurtefîlma herî baş fîlma Morî. Xelata rêzgirtina taybet a kurtefîlma navnetewî fîlmên Katarsis û Rê. Xelata rêzgirtina taybet ya kurtefîlma navnetewî fîlmên xwekuştina bi şêwaza Nîçeyî û Malê. Xelata kurtefîlma navnetewî ya herî başî dane fîlma Kûr. Xelata sînematogrof ya fîlma dirêj a navnetewî ew jî Sezar Guterres Miranda ji bo fîlma Nabe bê veguhestin.
Xelata senaryoya fîlma dirêj a navnetewî jî Mehmûd Kelarî ji bo fîlma Dema Havînê girtiye. Wekî din xelata taybet ya jûriyê ji bo aktorê kûr ji bo fîlma rêwîtiyekê ji bo Erdê Tarhûmar e. Rêwîtiyekê bo Erdê Tarhûmar e. Xelata aktorê kûr ê herî baş di fîlma dirêj a navnetewî de Ekon Rêzvanolî ji bo fîlma Birca Hêzê. Yani çima dibêjin aktorê kur ya aktorê mêr çima aktorê mêr nabêjin? Ya ecêb e gotinê ecêb kirtin. Mesela aktorê xelata aktorê kur ê herî baş. Halbikî xelata aktorê mêr ê herî baş be mirov bêje Ekon Rêzvanolî. Xelata rêzgirtina taybet ji bo aktora jin jî Semîra Hesenpûr ji bo fîlma Şeşê Sibehê. Xelata aktora jin a herî baş di fîlma dirêj a navnetewî de Luîza Huertas ji bo fîlma Nabe bê veguhestin. Xelata derhenerê herî baş kî girtiye Pierre Saint-Martin ji bo fîlma Nabe bê veguhestin. Xelata fîlma dirêj a navnetewî ye herî baş fîlma Nabe bê veguhestin. Çi qas xelat girtiye fîlma Nabe bê veguhestin? Ecêb. Xelata sînematografiya fîlma dirêj a navnetewî Salîm Selewatî ji bo fîlma Zêviya Zehmet û Esmanê Dûr. Esmanê Dûr yani. Zêviya Zehmet û Esmanê Dûr. Xelata senaryoya fîlma dirêj ew jî Ayşe Polat girtiye ji bo fîlma Li Ciyê Nedîtbar. Xelata aktora jin aktrîs yani em bêjin aktrîsa jin jin jî îcat nake yani xelata erê ya zimanê biyanî û kurdî wextê tevlî dibe problem derdikeve. Aktor ji bo mêra dibêjin, aktrîs ji bo jinan dibêjin. Aktora jin nabe yani. Aktrîs e normal. Meryem Bobanî ji bo fîlma Zêviya Zehmet û Esmanê Dûr dîsa. Xelata derhenerê herî baş di fîlma dirêj a navnetewî de Hewraz Mihemed ji bo fîlma Zêviya Zehmet û Esmanê Dûr girtiye dîsa. Xelata jûriyê jî di fîlma dirêj a navnetewî de dane fîlma Li Ciyê Nedîtbar. Xelata fîlma dirêj a navnetewî ya herî başî fîlma Zêviya Zehmet û Esmanê Dûr. Yani em dibînin ku ev fîlma Zêviya Zehmet û Esmanê Dûr gelek xelat wergirtine û her wiha fîlma Nabe bê veguhestin gelek xelat wergirtine. Yêdin jî xweş e yani baş e. Bi qasî 19 xelat hatine belavkirin hevalna. Bila wisa be em bi du gotina basa Hamasê bikin ji ber ku rayedarekî wan daxuyanî daye hûn zanin mesela Gazayê de agirbest heye, lêvhatin heye, aştî heye. Donald Trump hat wê derê bi dehan dewletên rojhata navîn li hev civiyan civînekî zîrve pêkanîn lût dike. Lê di dawîya de Hamas dibêje ez çeka bernadim ya. Serê Tirkiye jî dikeve belayê ji ber ku Tirkiye navbenkar bû qaşo. Hamas bi îsrar e ewlehiya Gazayê bi xwe birêve bibe. Rayedarekî Hamasê got tevger yani Hamas îsrar dike ku baweyekî demkî ewlehiya Gazayê birêve bibe û nikare di vê demê de çekan berde. Rayedar da zanîn ku di derbarê jinûva avakirinê de tevger yani Hamas ji bo agirbesta çend salan jî amade ye. Yani dibe em şer nakin ama em sîlah jî bernadin. Ev helwest li dijî plana Serokê Amerîkaya çekdanîna tevgerê ye û li dijî plana teslîmkirina rêveberiya şaredariya şerîda Gazê ji bo desthilata sivîl a demkî ye. Yani Trump xwestibû ku Hamas temamê ew şerîda berfireh ya Gazê teslîmê rêveberiyekî sivîl bike yani. Wan jî gotibû erê ama niha dibêjin na. Endamê nivîskiya siyasî ya Hamasê Mihemed Nezal di hevpeyvînekî xwe de dibêje ji bo Reutersê li Duhayê gotiye Hamas wê kontrola xwe ya ewlehiyê li Gazayê bidomîne ew di vê qonaxê de nikare çekan dayîne. Ev daxuyanî jî berova jî daxwazên Serokê Amerîkayê Donald Trumpin li gorî plana Trump
Divê Hamas çekan dayne desthilatê radestê desthilatariyeke sivîl ya demkî bike. Nezal got ku Hamas ji bo agirbesekê 5 heta 5-6 salan ji bo jinûva avakirina Xezayê amade ye, lê ji bo wê divê garantiyên siyasî hebin. Mafê gelê Filîstînê yê avakirina dewletekî serbixwe divê misoger be. Di derbarê mijara çekdanînê de ev camêr dîsa dibêje mijar ne tenê bi Hamasê vegirê daye, her wiha bi hemû komên din ên çekdar ên Filîstînî vegirê daye. Ji bo wê lehevkirineke niştimanî lazim e, wext lazim e. Nezal diyar kir ku ji bo hebûna Hamasê di qonaxa demkî de lehevkirin hene, ev jî ji bo parastina alîkariyan ji dizan girîng e. Ji bo parastina alîkariyan ji dizan erê. Yani erê avaya bahaneyê evan. Mesela divê alîkariya ku ji qada navnetewî tê dikeve Xezayê divê em bikaribin ji dizan biparêzin. Ya diz jî mirovên wê derê ne. Ha însan di dizin dibin dixin ticaret jî para difroşin millet perîşan biye ya. Mesela dibêje ji bo hebûna Hamasê di qonaxa demkî de lehevkirin hene. Yani ev jî ji bo parastina alîkariyan ji dizan giring e. Di aliyê sivîl de vê qonaxa demkî de rêveberiyekê teknokrat wê hebe lê li ser erdê Hamas wê serdest be. Yani rêveberî kî dibe bila bibe li wê derê divê Hamas kontrol bike bi rêve bibe her tiştê. Ev camêrê berpirsiyara Hamasê wekî din çi dibêje navbenkaran tu mijarên girêdayî bi cîhanîna hêzên navnetewî li Xezayê bi Hamasê re nîqaş nekirine. Tevî ku ev yek di plana Trump de hebû. Ji ber van sedeman evano ez divê qenatê dime ku dewleta Tirkiye ketiye zorê ji ber ku Tayyip Erdogan soz dabû Donald Trump ku hêza wî heye bikaribe li Xezayê bi Hamasê çek bide berdan, agirbes bide pêkanîn soz dabû lê xuya ye soza xwe nikare bîne cih. Hikmê Tayyip Erdogan li ser Hamasê tune ye. Wisa derdikeve. Yani jî Tayyip Erdogan bi xwe naxwaze. Ez xatir ji we dixwazim hevano bi hêviya rojên xweş azad dem baş.